NRT weke hertim berdewam e ji belavkirina û eşkerakirina girov û dîkomentên nepeniyên bi hederdana samanê welat û nedadperwerî û şaştiyên kargêriyên birêvebirina welat. Ev dîkomenta vê carê ciyawaztir e lê yên berê. Ev care seferkirina para û dahatê petrolê nîne, belku şaştî û gendeliyên kargêriyên nava birêveberatiya û wezaretên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Li gorî nivîsarekê ku li roja 23 Subata 2015 ji bal Birêveberatiya Koç û Koçberên Silêmaniyê ve arasteyî Nivîsîngeha Koç û Koçberên ser bi Wezareta Navxwe ya Hikûmeta Herêmê hatiye kirin tê de zelal kiriye ku fermanberek di êk dem de pênc postên kargêrî hebûne. Li gorî nivîsara Rêveberatiya Berê ya Birêveberatiya Koç û Koçberên Silêmaniyê pênc postên kargêriyên cuda hebûne. Ewa ku di grovnamê de xuya dibe birêveberê pênc karên cudayên birêveberatiyan encam daye ku pişkek ji karên wî cudahiyeka zor di navbera wan de heye. Li gorî nivîsarê ew fermanber li yek dem de birêveberê koç û koçberan bûye, berpirsyarê jûra koçberan bûye, kilîla mexzena birêveberatiya koç û koçberên Silêmaniyê li cem wî bûye. Herwesa di heman dem de şofêrê trombêla birêveberatiyê bûye û li lijneya parvekirina kelûpelan bûye. Her di nivîsarê de ku birêveberatiya koç û koçberên Silêmanê arasteyê nivîsîngeha koç û koçberên ser bi Wezareta Navxwe kiriye, tê de hatiye ku ew fermanber dehan serpêçiyên din kirine, lê nivîsîngeha koç û koçberan ricde li ser piştevaniya vegeranê ji bo birêveberatiya koç û koçberên Silêmaniyê.